Jiyan kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişkên hêja, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku win tunduristîkî baş de bin. Em ketine pazdehê meha Remezana pîroz de, ji Xwedê Teala jî dixwazim ku alîkariya we bike û min bike ku em bi erk û wacîbatê xwe rabin di rojîgirtinê de, di limêjê de, di qiyamûllêl de, di xêr û sedeqata de. Ji Xwedê Teala jî rica dikin ku wê taeta me jî ji me qebûl bike. Allahumma amîn. Dostên ezîz, em berdewam in di wan nexweşiyên ku dikevine dila de. Ew nexweşiyên ku dikevine dila de tê naskirin jî ku gunhê dila. Em tev jî gunhê laş nas dikin, gunhê cewariha nas dikin. Wekî nimûne, Xwedê Teala dûrî we bike û dûrî me bike ku mirov mubtela be bi diziyekî, yan jî mirov mubtela be bi zinayê, yan jî mirov mubtela be ku dûrî we Xwedê Teala dûrî we bixe ku meşrûbekê vexwe. Evna tev têne naskirin ku gunehê ku laş dikin, gunehê cewariha ne. Lê gunehên dil e, Ew ê ku dil dike, ew gunehên, ew nexweşiyên ku dil dike û ewna jî mestir in ji wan gunehê ku laş dike. Gunehê dila mestir in ji wan gunehê ku laş dike. Sebebê ku gunehê dila mestir in û xetera wana mestir e ji gunehê ku laş dike bi sê sebeba ye. Sebebê ewil, sedema yekem ji ber ku veşartî ye. Gunhê dila, nexweşiyên dila veşartî ne. Dibê ku însanek hebê, mubtela bê bi wê nexweşiya hane û ewna bi xwe nahsê. Tu meyze dikê, esasen limêja dikê, rojiya digirê, mirovekî behwermend e, mirovekî misilman e. Lê di eynê weqt de di nav civakê de dimeşê, dilê wî na dagirtî, Ji wan guneh û nesaxiyên ku dikevine dila de, wekî ucbê, wekî kubrê, wekî îstihqara xelkê, wekî zikreşiyê, wekî hesedê. Wiha evna jî xetera wê na xuya dike. Di vir de xetera wê xuya dike ji ber ku wekî ku me berî niha anî ziman di xelekên ku çû de, ku qîmetê me li cem Xwedê Teala Ne bi laşê me ye. Qîmetê me li cem Xwedê Teala ne bi mezinbûna cismê me ye. Qîmetê me li cem Xwedê Teala ne bi xweşikbûn û spehîbûna wecihê me ye. Qîmetê me li cem Xwedê Teala bi xweşikbûn û bi spehîbûna dilê me ye. Sebebê duwem ku gunhê dila xetera wana meztir e ji gunhê laş, Ji ber ku gunhê laş ji ber ku xuyayî ne, ji ber ku li ber çavan e, ew nadihêlê ku însan zûtirîn wext li bal Xwedayê xwe vegerê, tobe bikê, ji wî gunhî vegerê. Kes nîne, Xwedê Teala me dûr bike înşeallah, kes nîne diziyekê bikê illa ku dizanê ku gunehekî dikê. Kesek nîne ku diçê zinayê dikê, întîhaaka namûs û şerefa xelkê dikê illa ku dizanê ku gunehekî mezin dikê. Lê musîbet di ku de de ye? Musîbet di wir de ye di wan gunehên dila de, di wan nesaxiyên dila de ji ber ku veşartîne, dibê ku bi sala dom bike ku bi însanekî re hebin û esasen bi xwe nahsê ku ne gunehek kiriye, muhtaciya xwe nabînê ku li ba Xwedayê xwe vegerê, tobe bike, îstîxfara xwe bike. Sebebê siyem ku xeterbûna gunhê dil meztir e ji gunhê laş, ji ber ku gunehekî laşa nîne îlle ku di dil re derbas dibe. Ji ber ku her gunehek ku însan dike di destpêka xwe de fîkrek e. Ew fikre dikevê aqil de, piştî aqil da dikevê dil de nêtê lê tênê. Piştî ku însan di dil de nêtê lê tênê, paşê dikevê warê pratîktê de. Ha ji ber vê yekê jî, ji ber va her sê sedema, gunhê dila û musîbetên ku dikevine dila de, nexweşî û nesaxiyên ku dikevine dila de meztir in û xetera wana meztir e ji wan gunehên ku laş dike. Ji ber vê yekê jî piştî ku me. Dilê Nexweş di xeleka duho de da naskirin, îro em dest pê dikin bi yekem nexweşî ku dikevê dil de û ew jî nexweşiyekî gelekî xeter e, gelekî mezin e, eslê guneha ji xwe ew e, zikreşî, hiqd. Ev zikreşiya ku dikevê dila de muşkilekî gelekî mezin e, di nav xelkê de tevî jî Mixabin bela bûwe û bi taybet jî ti meyze dikê heta ew kesê ku li xwe meyze dikê behwermend, xwe li meyze dikê musulman, xwe meyze dikê limêjker, rojîker, ti meyze dikê ku gelek cara ew zikreşî jî pê mubtela bûwe dilê wî de. Ji ber vê yekê di ayeta Qur'ana pîroz de Xwedê Teala ji me re dê diyarkirin, dibê gelek cara tê xelkê bibînê, tê hin kesa bibînê, şiklî wî ciwan e, limêja wî ciwan e, tê mu'ceb bibê bi dînî wî na. Ji Xwedê Teala jî dikê şahid jî ji te re li ser xwe ku mirovekî taze ye, ku mirovekî baş e. Lê di eynê weqt de dilî wî na nexweş e, dilî wî na zikreşîk tê de ye, piştî ku pişta xwe bidê te, Wê di dunyayê de berdewam bike karê fesadê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve minennâsi men yu'cibke qewluhu fil hayâti'd dunya ve yuşhidullâhe alâ mâ fî qelbih ve huve eleddul xisâm ve izâ tewellâ se'a fil ardi liyufside fîhâ ve yuhlikel herse wen nesl wellâhu lâ yuhibbul fesâd. Ev hiqda hana, eva ku însan pê mubtela dibê, ev nexweşiya hana eslê xwe ev e. Însaneke ji yekî aciz dibê, ew icza wî na dihêlê ku di dilê xwe de temennî bikê ku tolê jê hilênê. Di dilê xwe de temennî dikê ku heyfê jê hilênê. Di dilê xwe de temennî dikê ku întîqamê jê bikê. Ji ber vê yekê zikreşî ew e, Veşartina dijminatiyê di dil de û întizara fursetekê ku însan rabê întîqamê û heyfê û tolê ji wî însanê ku dijminatiyekî di dilê xwe de jê stand. Ev zikreşiya hana yan jî ew icza ku însan ji yekî dike eger kete dil de ev na dihêlê ku întîqamek di dilê wî de bê Komkirin, bê çêkirin ku wîna dehf dê ku întîqamê tolekê ji wî însanê hana bistênê. Ji ber vê yekê jî zikreşî di dînê îslamê de tiştekî gelekî xirab e. Her yek ji me jî îro dikarê li xwe meyze bikê ka gelo ez ji xelkê beheştê me yan ez ji xelkê. Tê me. Meyze bike. Eger tu ji însanekî eciz bûyî, eger tu ji însanekî xeyidî, eger tiştek, pirsgirêkek kete nabeyna te û însanekî de, eger ew ecza hana, ew pirsgirêka hana di dilê te de hiqdek, zikreşîk çêkir û ew zikreşiya hana te dehf didê ku tu heyfekê hilênê, Tu tolekê hilênî, eger evna bi te re çêbû, mixabin te cewazekî, pasportekî ecele bo cehnemê bo xwe anî. Ji ber vê yekê Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam ji me re dê diyarkirin dibê çi gunhê ku hebin qabil e ku Xwedê Teala efû bike. Ille çend guneh yek ji wana zikreşî ye. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam dibêje sê guneh. Eger tu ji van her sê guneha bi selamet bûyî, êdî gunhê te êdî Xwedê qabil e ku waşter dê efû kirin demê ku tu li Xwedayê xwe vegerê. Ewna çi ne? Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêje ew kesê ku bimrê û şirkbûn pê re hebe, mixabin evna ji ayîse dûr ketiye, bêhêvî ye ji rehmeta Xwedê Teala. Însanekî ku bimrê û şirka Xwedê Teala di dilê wî de hebê. Yan jî însanekî li dûv sahira digerê, mixabin û ev ne rastî gerek babetekê ez jê re çêbikim lê ne niha em niha girêdayî ne bi wan babetê ku bi dila de mixabin ev çîrokên sihra û ev telefonê ku ji me re tên ser riya Facebooka de, di riya WhatsAppa de, di riya YouTubê de, di riya telefonê de, di riya emailê de exlebê pirsê ku ji me re tên ser çîrokê sihra ne. Pêxember eleyhi selatû weselam dibêje, Sê nexweşî, sê musîbet, sê guneh, eger tu mirî û ev her sê yek ji vana bi te re nebe, gunehê te dê qabil in ku Xwedê Teala te efû bike. Yek ji wana şirka Xwedê Teala ye ku însan şirîka ji Xwedê Teala re çêke, ya di duwa ku însan dûv sihr û sahira bikeve, ya sisiya ku însan zikreşiyek di dilê wî de hebe. Di hedîsekî dî de Pêxemberê me eleyhi selatû weselam dibêje. Dibê zikreşî û behsa xelkê û di gotinê xelkê neqil bikê, nemîmet, hiqd û nemîmet, zikreşî û neqila gotinê xelkê di agirê cehnemê de ne, mumkîn nîne di dilê mirovekî misolman de kom bibin. El-hiqdu wen-nemîmetu fin-nar, hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam, El-hiqdu wen-nemîmetu fin-nar la yectemi'anî fî qelbi mu'min. Ji ber vê yekê min ji we re got, eger ew zikreşî di dilê te de çêbû, te pasporta cehnemê bo xwe hazir kiriye. Ji ber ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêjê, hiqd, zikreşî di agirê cehnemê de ye û mumkin nîne ku di dilê mu'min de peyde bibin. Ji ber vê yekê. Wextê tu çiqa mirovekî musulman bê, tu çiqa mirovekî limêjker bê, tu çiqa mirovekî rojîker bê, tu çiqa mirovekî tu li xwe meyze bikê ku tu li ser sunneta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, wextê ku agirê zikreşiyê di dilê te de pê ket, bizanibe ku ewqa qenciyê te agir pê dikeve wê bibine tiraf. Roja qiyametê tê êl cem huzûra Xwedê Teala ku wî ew zikreşiya te, ewqa xêr û xeyratê te winda kirine. Ji ber vê yekê ê şair carê digot, digo, El-hiqdu da'un defînun leyse yehmiluhu illa cehûlun melî'un nefsi bil-ilelî. Digo zikreşî nexweşî ke kes narajiyê de illa însanekî cahil dilê wîna nefsa wîna tev nexweşî ne. Ma lî we lilhiqdi yuşqînî we ehmiluhu înnî îzen lexebîyun faqidul hiyelî. Ez ê çik me ji hiqdê, ez ê çik me ji zikreşiyê go min diwestênê, go min teebênê, go xewa min ji min dibê, go roja min seadeta min ji min winda dikê û îzdênek ez mirovekî xebî me, tiştek di destê min de nîne ji ber wê yekê ez wê zikreşiyê dibim. Selametu sedrî ehne'u lî we erhebu lî we merkebul mecdî ehlâ lîye mine'z-zelelî. In nimtu nimtu qarîrel eynî naîmeha we in sehewtu fewechhu's-se'dî yebsumu lî. Ez bi selameta sînga min, selameta dilê min ji min re rehettir e ji wê hiqda ku bikevê dilê min de ku xewa min ji min winda bike, ez însanekî bi seadet jiyan bikim, eger ez razam razaneke xweş bikim û eger ez şiyar bûm jî wecihê dinyayê xweş bi min re bikenê. Fe ev zikreşî wextê ku dikevê dilê însan de musîbet û belaa jê re çêdike. Zikreşî jî dost û hevalên hêja sê mustewayê xwe hene. Zikreşî sê derecatê xwe hene. Dereca yekem ez nav lê dikim yanî û haşa we kella go go wilo bin yanî ez tecawuzen vêya ewil bi kar tênim. Ez ê nav lê bikim ez ê bê hiqda pêxembera. Û haşa we kella go pêxember hiqda hiqdê li însanekî bikin yan jî zikreşiyê ji însanekî bistênin lê tecawuzen ez li wî nav lê dikim li wî hestê go dikevê dilê pêxembera de demê go ji însanekî aciz dibin ne zikreşî eger ji însanekî aciz tecawuzen ez navê zikreşiyê lê dikim. Fe zikreşiya yekem zikreşiya pêxembera ye. Û haşayî pêxembera ji zikreşiya lê eger ji însanekî aciz bûn karê pêxembera ye ku yekser îxtînama her deqa dikin, her kêlîkekê dikin, her saniyekê dikin, her fursetekê dikin ne ku heyfê ji wî însanî hilênin na ku qencîkê bi wî însanî bikin. Pêxember Xwedê Teala, pêxemberên Xwedê Teala, silavê Xwedê li ser wana, ji dema Adem heta pêxember eleyhîsselatu weselam Muhammed, eger ji însanekî aciz bûn, îstîxlala her kîlîkê dikin ku qencîkê bigihêne wî însanê ku jê aciz bûn. Temamen wek ku ê şairê ereb digot, digot, Kun kennexîlî. Anil ehqadi murtefia bittubi yurma feyu'ti atyebe themeri Mîna dara dara xurma ba. Ew dara xurma ewa mezin xwe xwe bilind dike, xwe meztir dike ji wê zikreşiya ku xelk dike. Bibe weke wê dara xurma ku xelk kevira lê dike û ew jî wan xurmê xweş jê re tavêje. Fe Pêxember eleyhi selatu weselam nimûne wextê ku ji Mekka Mukerrem derket. Piştî ku ew qa îşkenca ku hate serî wî ne û serê eshabî wî ne, birçî bû, Pêxember eleyhî selatû weselam xiste newalekê de sê sala, men'a wî kirin ji xwarinê, ji vexwarinê, ji dan û standinê, ji tîcaretê. Pêxember eleyhî selatû weselam li cem Ke'bê bû, gilêş û zibal avêtine ser. Pêxember eleyhî selatû weselam li cem Ke'bê bû, muşrik hatin, ebayê xwe xistine qirka Pêxember de eleyhî selatû weselam ku wîna bixenqênin. Pêxember eleyhî selatû weselam Di sikakê Mekka Mukerrem de dimeşî, digotin digo ev sahir e, di sikaka dî de dimeşî digo ev na dihn e, di sikaka dî de dimeşî digo ev na şair e. Piştî vê qa zehmetiya ku Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekka Mukerrem dît, Pêxember eleyhî selatû weselam derkete Taifê. Digo belkî ehlê Taifê vê de'wa hana, vê mesaca hay pîroz rajnê de. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ew qenciya mezin ji ehlê Taifê re bir, ew diyariya Xwedê Teala ji ehlê Taifê re bir, mixabin ehlê Taifê dilê wana kor bû, ew nîmeta Xwedê Teala, ew diyariya Xwedê Teala nedîtin. Ji ber wê yekê jî qebûl nekirin ji Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber wê yekê jî berdane Pêxember eleyhî selatû weselam û emrê zarok û xulamê xwe kirin ku pey Pêxember eleyhî selatû weselam bikevin bi kevira û bi sixêf û xeberên nebaş heta ku cismê Pêxember, piyê Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwîn bû. Pêxember eleyhî selatû weselam bi wê qehra xwe, bi wê icza xwe ji Taifê derketiye mesafetekê. Heta ku Hezretê Cibraîl hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, silavê li Pêxember dike dibe ya Muhemmed, Xwedê Teala silava li te dike û melikê çiya, ew melikê ku muwekkele bi emrê çiya, bi min re rê kiriye, Lew şi'te le atbaqtu eleyhimul exşebeyn, eger tu bixwazê melikê çiya wê wa her du çiya wê di, ji ber ku ehlê Taifê di newalekê de ne, wê wa her du çiya bigihêne hevdu kun feyekûn bike. Pêxember eleyhi selatû weselam ji ber ku zikreşiya pêxember ne ew zikreşiya ku em nas dikin. Pêxember eleyhi selatû weselam ji ber ku rehmet bû ji însaniyetê tevî re, pêxember eleyhi selatû weselam jê re got ku na, belkî Xwedê Teala ji nesla wan kesên ku pey min ketin, xeber kirine min, kevira avêtine min, belkî hin ji nesla wa derkevin îbadeta Xwedê Teala bikin. Fe dereca yekem, hala yekem zikreşiya pêxembera wextê û min got jî min got ez tecawuzen vê gotinê jî bi kar tênim ji ber ku ewna mustehîl e li ser pêxembera lê min navê ew hestê ku wextê ku ji însanekî aciz dibin ew dereca yekem ku îstîxlala her fursetekê dikin ku qenciyê bigihêne wî kesî. Dereca diduwa Dereca wan kesên salih e, ew kesên biaqil, kesên hekîm. Wextê ku hiqd û zikreşiya însanekî dikeve dilê wa de, bela xwe jê vedikin. Nadine dov wî însanî, xeybeta wîna nakin, xebera nakinê de, di civata de hetka wîna nabin. Yanî eger ne weke pêxembera bin nikaribin qenciyekê bigihêne wîna, zererê jî lê nakin. Ji ber vê yekê. Alimekî gelekî mezin heye bi navê xwe Muaz Er-Razî, yek ji wan ulemayê herî mezin di sedsala sisiya de bû. Dibêjê, Bere şansê û hezê mirovê misilmanî ji te sê tişt bin. Mirovê misilman bere hezê wî û nesîbê wî na ji te sê tişt bin. Eger ti qencîkê nikarê pê bikê, nebe sebebê ku zererê lê bikê. Û eger tu nikaribê kêfxweşîkê bixê dilî wî de, nebe sebebê got xem û kulê bêne dilî wî ne. Û eger tu nikarê pesna wî na bidê, li civata hetka wî jî nebe. Dereca sisiya ji derecatê zikreşiyê û mixabin evna dereca wan kesên sefîh e, ew kesên ku mixabin yanî zimanê xwe dilewitênin, bê ku di dû didine dûv wê hiqda ku dikeve dilê xwe de. Xwedê Teala mû we biparêzê ku em ji wan kesa bin û bêyî ku em xwe bihsin. Ew însan ne ku ji însanekî aciz bûn ku zikreşî kete dilê wa de, ev însanê hana 24 saeta kar dikin, xizmetê dikin, ne şevê wa şev in û ne rojê wa roj in, ne razana wa razan e, ne xwarina wa xwarin e, heta ku tolekê û întîqamekê ji wan kesên ku ji wa aciz bûne. Xwedê Teala me neke ji wan e. Ji ber vê yekê eger yek ji me ev nesaxiya hana di dilê wî de peyde bûbê, eger xwe rehet neke, xwe ji vê nesaxiyê xilas neke, raştiye pasporta cehnemê. Ji bo xatirê ku tu xwe ji pasporta cehnemê xilas bikê, dermanê wê jî ev in. Dermanê yekem ku tu ji civata wan kesên zikreş a rabê. Ji ber ku gelek civat îro tu li dora xwe meyze bikî, mixabin, nexasim yanî di civaka oldara de û di civaka siyasetmedara de, di mecalê siyasetê de û di mecalê olê de mixabin civatê zikreşiyê gelek caran li dar dikevin. Eger tu dixwazî xwe ji pasporta cehnemê xilas bikî, ji civata zikreşiyê rabe. Li wan civate nerûne. Meyze bike, Pêxember eleyhi selatu weselam di hedîsêkî xwe yê mubarek de vê dibêje, Dibê bere ti kes behsa eshabiyê min ji mir neke. Wextê ku ez derdikevim, ez hez dikim ku dilê min paqij bê, dilê min rehet bê. Kes ji we behsa sehabîkî min ji mir neke, ji ber ku wextê ku ji min re behs bike wê tiştek keve dilê min de. Fe înnî uhibbu en exruce îleykum we ena selîmus sedr. Ez dixwazim derkevime nav we, civata we, Û ez di nav civata we de dilekî murtah bim. Alimekî mezin bi navê xwe Ebû Hatim el-Bestî ye. Kelîmeke wî, gotineke wî gelekî ciwan heye di mewdû'ê dermanê zikreşiyê de. Dibêjê te, dibê têkiliya te, meşa te bi wan kesên xirab re dihêlê ku sû û zennê bi te re çêbike bi wan kesê baş re. Û eger te berdewam kir di civata wan kesên zikreşa, ne dûr e tu ji wa bê. Ew kesê ku li civata zikreşa rûnê, rojek wê êl serî wî na ku sû û zennê dikê ji wan kesên ku baş in. Û eger tu li civata wa jî berdewam bibê, rojek wê ê ser te ku tu ji wa bê. Dermanê sisiya ku te bi têkiliya madam te xwe dûrî civata zikreşa kir, xwe nêzîkî civata wan kesên baş bike. Meyze bike li dora xwe gelek in ew kesên ku dilê wa paqij e, ew kesên ku nizanin te'dê li xelkê bikin, ew kesên ku nizanin nizanin ku zikreşiyê bikişênin li ser xelkê. Meyzê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî xwe yê mubarek de dibêjê, Dibê hin ji îbadê Xwedê Teala hene. Ne pêxember in û ne şehîd in. Hên îbadê Xwedê Teala hene, ne pêxember in û ne şehîd in. Lê pêxember û şehîd jî çavekî mezin li cihê wa meyze dikin, dixwazin ku ew jî li wî cihê wa bê roja qiyametê. Sehabiya ji pêxember eleyhî selatu weselam sual kiriye, Ya Resûlê Xwedê, evna kî ne? Evê ku ne pêxember in û ne şehîd in û roja qiyametê pêxember û şehîd jî temennî dikin ku li civata wan rûnin. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê, Hin kes in ji hevdu hez kirin ji bo Xwedê Teala. Ne aqarîbet nabeyna wa de heye, ne malbatî di nabeyna wa de heye, ne dan û standina pera nabeyna wa de heye. Ji hevdu hez kirin ji bona Xwedê Teala. Inne wucuhehum lenûr we innehum ala nûr we la yexafûne îzâ fezi'en nas. Wecihê wa nûr e û ewna li ser nûrê ne û ewna natirsin ew roja ku qiyametê roja ku xelk bitirsê. Dermanê sisiya û ê dawî ku win xwe ji vî pasporta cehnemê xilas kin ewa bi sebebê zikreşiyê meraştiyê de ku mirov dea bike. Pêxember eleyhî selatu weselam her tim jî dea dikir demê ku digot hedîsa sehîh, Allahûmme ecib da'wetî We thebbit huccetî wehdî qelbî we seddid lîsanî weslul sexîmete qelbî. Wê hiqd û wê zikreşiya di dilê min de min xilas ke jê. Ehlê cinnetê, ehlê îmanê ew bûn ew ê ku digotin, Rabbena iğfir lena we li ixwanina ellezîne sebeqûna bil îman we la tec'al fî qulûbina xillen lillezîne amenû. Ev bi vî rengî eger tu rabûyî û tu rûniştî, tê înşaellah tê xwe ji wê zikreşiyê xilas bikî. Ev na jî meyze bikin tiştekî gelekî girîng e ji bo xatirê ku civaka me jî bi ser bikeve. Yek ji wan sebebê ku îro civaka me paşmayî maye, yek ji wan sebeb e Ku îro miletê me bîndest e, çi ji aliyê ereba ve bê, çi ji aliyê tirka ve bê, çi ji aliyê farisa ve bê, îro ku em Kurdistanekî azad li ber çavan nabînin, em jî nav xelkê de narûnin, em xwe bilind nakin, em çavekî mezin xwe meyze nakin, em bê ha ev dewleta me ye, ha ev ala me ye, yek ji esbabê mezin rast e, zikreşiya ku dijminê me li ser me dikişênê, lê mixabin sebebekî gelekî reîsî jî heye, Ku di nav civaka oldarê me de û di nav civaka. Siyasetmedarê me de jî ev mesela zikreşiyê gelekî munteşir e. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin û em niha di wan rojên mubarek de ne, di meha Remezana pîroz de ne, em ketine pazdehê meha Remezana pîroz de ji Xwedê Teala dixwazin ku ew zikreşî ji nav dilê mû we derkeve înşaellah. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku zikreşî ji nav civaka me rabe înşaellah. Ji Xwedê Teala dixwazin ku tifaqek, yekîtîk, biratîk bikeve nav Destê wan kesên ku rêberitiya me dikin li welatê Kurdistanê li her çarparçeyê Kurdistanê ji Xwedê Teala dixwazin ku yekîtîk û biratîk bikeve nabeyna wan de, dostanîk bikeve nabeyna wan de, ew zikreşiya ku di dilê gelek kesa de heye, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ey Xweda bi navê xwe bike, tu bi esmaê xwe bike, tu bi sîfatê xwe bike, tu bi van rojên melûm û mubarek bike, tu dilê wan rêber û kesên ku me tajon in, kesên ku rêbertiya me dikin, tu dilê wana li ser vî miletî bike yek ku qencî û başiyê jê re bikin, xizmeta Kurd û Kurdistanê bi dilekî rast bikin. Ey Xweda, ya Rebî tu wê zikreşiyê ji nav wana rake û ji nav me û we jî rake. Allahümme amîn. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.